Bi xêr û xweşî bimênin, bi aramî û selametî bimînin înşellah. Xewnê xweş, şeva xweş, xewa xweş hemû êwe bin û ji we re bin. Wêdarên hêja bernama me îro ya xewna tiştê bi herfa Kayê dest pê dikî li gor hesabê ebced em ê wa tişta ji we re bêjin di serî de kewser e. Yani însanek di xewna xwe de bibînî ew ava hewzê kewserê ya cinetê wa got Quranê re derbas bît hedîsa de te dibê hewz kaya hewzê kewserê ava wê gelkî xweş e. Teqê wê de suretik jî heye suretil kewser. Inna a'taynake el-kewsera. Ca ê di xew de me bibînî di xewna xwe de gawê avê di vexwî çi ya dibê ew însan wê bi elmî ilmekî wê emelekî salih bikî û wê bîr û bahweriya wî jî kê qenc bî. Wê bî tabi'ê suneta pêxember. Û yekî kafir vê xewnê bibînî çi ya? Yekî kafir di xew de yanî ne musulman bibînî gewa wî ava hewzerê hewdê kewserê dibexwî wê musulman bibî. Ya jî yekî gunehkar yekî gunehkar eraba xwar qumarcî zinaker di xew de bibînî ga yê ava kewserê dibexwî çi ya? Eg dê ew ê gunehkar ku wilo wê xewnê bibînî, wê tobe bikî, wê ji bid'eta vegerî bal sineta pêxember ve. Û ev ê gunehkar ku wilo vê xewnê bibînî, yanî ava kewserê dibexwî, Wê xwe ji pîrekê gunehkar jî dî paş. Û wê meyla wî bar pîrekê Salih ve çi yanî wê mena xwe ji fahûşekî. Wê dev ji kesba heram biqerî, dev ji xebata heram wê aboriya xwe helalî bikî, wê kesba helal bikî. Ê ku bibînî gewa wî wilo ser ava Hewzê Kewserê ye û avê divexwî. Ew çiya dibê wê gihî meqamekî bilind. Belê û wê zorê li dijminê xwe kî wê yanî li hember dijminê xwe bi ser kevî. Çû. Ma çi Kewser, Ka'b. Însan di xew de Ka'bê bibînî çi ya? Ka'be ev a ji vir em diçin hecê hewqa pere din ji bo em tewaf bikin. Di xewna xwe de însanek bibînî Ka'bê bibînî çi ya? Ê ku Ka'bê bibînî ya xelîfe ya, ya wezîr a, ya jî reîs a, ya jî kê wê zewaceke baş bike, wê bizewicî. Belê. Ê ku Ka'bê bibînî di xew de wê mizgînîke xêrê mezin jê re werî û wê xêrek bi ser de werî. Mêvanewî xwedînewî bi xêr bereket wê bi ser de were. A û wê şer pişta xwediyê. Wê şer tiştê nebaş wê jê dûr bin. A ê go bibînî di xew de inew yusalî fîha di xew de bînî gay di Ka'bê de limêj dikî. Ê ku bînî di xew de gaî di Ka'bê de limêj dikî ew çi ya? Ew însan ya wê bibî reîs ya wê bibî îmamekî baş yanî amirek mezinê welatê xwe dewleta xwe û wê ji şerê dijmin jî emîn bî. Emîn yanî ewle bî yanî dijmin Dijminê wî nikarin xerabiyê pê bikin. Wê xêreke mezin lê çêbibî. A ê go bibînî di xew de gewa wî daxîlî wê. Beytul Etîq heye li wê derê ji meqamê Hezret Îbrahîm jê re dibêjin Beytul Etîq. Ê got bîn di xew de gawa wî daxilî wê Beytul Etîqê bû ew însan wê daxilî karê mezinê dewletê bibî. Eger bînî kete hundir wê Kabê yan Beytul Etîqê û tiştik ji wir rakir ew çiya dibê ew însan wê ji teref mezinê dewletê ve hediyeke mezin bistênî. Belê. Ê ku bibînî di xew de ga dîwarik ji dîwarê Kabê ket. Ew çiya di xewna xwe de dibînî ga dîwarik ji dîwarê Kabê dikevî. Şîrova wê çi ya? Dibe wê mezinê dewletê bimirî. Mezinê dewletê wê bimirî. Dibe ê ku bibînî di xew de Kabê bibînî mezên Kabê de ya ema ti îbadetê nakî. Em ew li xwe di Kabê de dibînî. Ew çi ya? Yanî menasika nakî. Menasikê Kabê çi ya? Tawafa, gera li dora Kabê ya. Îhrama, qusandina, Safa Merwa ya, va tişta nake ema bes xwe di Kabê de dibînî. Ew çi ye? Dibe ew însan wê li hember emrê Xwedê şipiyabî. Li hember emrê Xwedê wê şipiyabî, emrê Xwedê, feraîdê Xwedê Teala wê pêk bînî. Ya jî kê sûndin lê hene wê kufaretê wa sûnda bidî. Belê. Ê got bînî di xew de gawa wî dilmekê bûye walî û emir dikî. Li Mekkeyê bûye walî û emir dikî. Ew çiya dibe ew însan wê emrê mezinê dewletê pêk bênî. Ê ku bibînî di xew de gawa wî hinara ji Kabê didizî ew çiya di xew de dibînî hinara ji Kabê didizî. Ew çiya bê dibê ew însan însanekî muhterem e. Ew çû. Ê bibînî di xew de gewa wî berê xwe didî Kabê û maç dikî ew çiya dibê ew însan wê dînê wî baş bû yanî wê Emrê dîn pêkênî. Ê ku bibînî di xew de gawa wî li Mekkeyê ye û di nav miriya de ye. Ew çiya di xewnê de dibînî di Mekkeyê de li di nav miriya de ye û ew mirî tiştna ji wa sual dikiye, ew jî tiştna ji miriya sual dikî. Ew çiya Dibe ew însan wê şehîd bimirî. Ew însan wê şehîd bimirî. Dibe ê go bibînî di xew da, ê go bibînî di xew da, gawa wî wilo destê xwe da Kabê. Ya jî tiştik bi Kabê kir. A Dibe wê belak werî ser mezinê dewletê. Belak wê werî ser mezinê dewletê. Dibe ê ku bibînî di xew de gawa wî Kabe di mala wî de ya. Ew çiya di xew de dibînî ga Kabe di mala wî de ya. Dibe ew însan xwedî selteneta û xizmetçiyê wî ne gelekî hene.